Di sala 1952 ê de li bajarê Şamê ji dayik dibe. Ferda û Perwîn hewl didin ku mîrasa malbata xwe ya kurdewarî ji nû ve vejînin û di nav Tevgera Azadiya Kurdistanê de rûpelek nûjen vebikin. Kerem kir. Kerem. Ez spasiyê kak Seîd dikim çunkî yekî wexta li ser malbatê xwe xeber dide gelek zehmet e û bi heqîqet ez nizanibûm ji kur dest pê bikim îca ew belgesel gelek ciwan bû dest xweş saet xweş û Xwedê ji we razî be bişe hûn hatin li vir e hûn dixwazin belkî tişta bibîzin ji min bes wekî ez dibêjim gelek zehmet e. Bes rexnekî ji bo min heye, her tim li ser mêra em xeber didin, jin li vir tune nin gelek. Bes wexta mêr li hepsê û li çiya û li teqoreq hebûn, giraniyê malbat gişî li ser jina bû. Meta min heye Nazîme Cemîl Paşa wexta xwê bû, jinekî gelek cesûr bû. Li şerê Amûdê 14 salî bû, gelek meşhûr e, li ser wî gelek strana jî heye, heta ji bo bavê wî jî dibêjin bavê Nazo, ew stran li ser wî ye. Qewasekî gelek muhîm bû, îca hewqas nîşancîkî baş bû, wexta tengasî dibin ew li ber deriya disekinî, îca nedihişt yekî bê hundir, kî dihat wî davêt jor, yanî ew tiştekî nexweş e meriv bêje. Bes jinekî hewqas meşhûr bû li ser wî strana heye. Yekî ji wan dayikê min e 93 salî ye. Ew jî zanko xelas kiriye. Ew jî şeş heft ziman zane. Ji heft salî û wir de şi'rê kurdî dinivîsîne. Giş şi'rê wî hewqas welatperêst e, giş ala û xwîne û kurd e û Kurdistan e û şîn e û kesk e û sor e. Îca şi'rê wan wexta tu dixwînî tu dibînî xurbet e û êş e. Îca senetkarekî gelek baş e, resmî çê dike. Li wexta li menfê ne, li surgunê ne, hinkî jî qurre ne nabêjin em nikarin bişuxulin. Nava kesê dî tişta didirûn ji bo xwe. Yanî ji heyatê xwe her tişt dikin ji bo jiyanê wan. Dîsa ez dixwazim li ser malbatê xwe hinkî xeber bidim. Yanî ne ne bes ji bo Cemîl Paşê ez hinkî dixwazim ser Diyarbekir jî xeber bidim. Diyarbekir metropolekî gelek gewre ye, mezin e, kulturê wê ye, kulturekî Kurdistanî heye, mîmarî wî heye, jiyanê wî heye. Fauna ve yanî flora wekî latînî çunkî van tişta xeber didin, ez jî ser wî dixwazim hinkî biaxivim. Ew jî yanî faktörê gelek giring in ji bo jiyanê xelkê wekê malbata Cemîl Paşa. Yanî ne taybetî bi mala Cemîl Paşa. Ew çax ez texmîn dikim gelek xelk hebû wek malbata Cemîl Paşa. Bes ferqekî wê hebû mala Cemîl Paşa jinên mêrê wan xwendekar bûn û hinkî belkî yanî mal û milkê wan pir bû. Her tim xwe qurtar dikirin. Belkî gelek aîle henin wek me bes heya anha ew belkî mirine, li cî nemane, li menfê mane ya li gunda ya li rêya hatine kuştin, eserê wan nemaye. Wexta ez difikirim çima hew qazmalekî 600 salî. Bi her hawayî ser ringa ye. Yanî ew ji bo min pir giring e. Çima? Yanî gerek em jî nemana. Hinkî înad in û heya wexta dimirin jî yekemîn tiştê ke wan dibêje wax wax ez Kurdistan nedîtim ez wilo mir. Heta Qedrî Cemîl Paşa rojê axir digot hele ji min bêjin li Kurdistanê cîkî alê me bilind dibe ya na. Meta min 97 salî mir. Ew telefonê wî derketibû îca li ser telefon şaşa û tişta datîne. Alê Kurdistan li ser bû wexta lê dixist ê reqîb lê dixist. Yanî ez ji malekî wilo hatime. Yanî jinê wan û mêrê wan ji bo kurd û kurdatî bes gelek mandî bûn. Yanî îca ji bo zarokê xwe jî digotin hûn bihêlin yanî xelas. Yanî em ê çi bikin çi bikin. Derdê wan giş kurda bibin yek. Çimkî ew gelek êşiya bûn. Pir mihawele kirin kî eşîra bînin cem hevdû, mihawele kirin çar parçeyê Kurdistanê bînin cem hevdû. Bes hertim yanî hertim xesaret bû ji bo wan. Yanî necahet neanî. Îca ew tiştekî zehmet bû wekî Pervîn got wexta mirin giş yanî bi kenî nemirin, çavê wan nekeniya, giş xemgîn çûn. Heya ana jî xemgîn in. Ez wexta diçim cem dayê xwe, dibêje hele were vire hînkî ez hilmê te bikim belkî hilmê Kurdistan ji te tê. Paşkî alekî heye li cîkî, Umîdwar im ew al mezin bibe û li her çar parçeyê Kurdistan jî bilind bibe. Hêviyê min ew e. Belkî wek xweynekî bes xewn her zeman baş e. Bê xewn meriv nikare bijî. Îca car car dîsa ez ê rexnê bikim dibêjin ya çima her tim hûn namirin. Yekî Mele Mistefa 11 kes dişîne tebadul dike. Ê wexta Şêx Seîd hûn tê de bûn yekî giş înkar kirin gotin em mala Cemîl Paşa nas nakin yanî bi midafeekî helî herî germ gotin em wan nas nakin û ji xwe em neçûna malê wan ew kî nin em nizanin bes em zanin aîlekî mezin e. Wexta ez diçûm yani dinêrim 46a de dîsa mesela li gel Mistefa Xoşnav û Îzzet û Xwedê rehma wan bê ke yanî Giş nemirin, giş bê bes bavê min dîsa nemir, dîsa Sûriye hat, dîsa pere dan, dîsa qiyamet kir, dîsa bavê min nehiştin dalqînin, anîn Sûriye. Li Sûriye li hepsê ma, rast e deh heft sal ma, bes dîsa nemir. Belkî elaqatê wan pir baş bû, belkî jiyan ji bo wan pir muhim bû, ez nizanim. Belkî jî dixwestin heya bimirin Kurdistan bimirin çunkî heya nefesê xwe yê dawî bi Kurd û Kurdwarî bi Kurdistan bi Kurdistan mirin. Belkî ew jî faktorekî bû. Bes wexta ez biçûk bûm ez li bin xetê li Şamê hatim dinyayê bes pênc şeş salî bûm ez hatim Derbêsiyê Cezîrê ane kantonê Cezîrê hûn dibêjin. Ez dixwazim prensîbê ma ser malê xwe xeber bidim. Sê prensîpê wî hebû, yek hem arîstokrat bû hem li nav gunda bû. Yanî hem wek malbatekî metropolî arîstokrat dijî hem jî yekî wekî gundiya dijî. Yanî ew wesfekî taybetî bû. Ê dudu sê qedexê wî hebû ji bo me. Mesela li bin xetê deriyê me vekirî bû, gelek xelk dihat û diçû û êkî zilam dikuşt dihat, êkî jin direvan dihat, êkî qaçaxçî dihat, êkî siyasetmedar dihat. Yanî kî kî dihat dihat, deriyê wan her tim vekirî bû. Îcar sê qedexê me hebû, yekî dibêje navê te çi ye? Du, tu ji kur hatî ji bo çi hatî? Sê, tu yê kîng herî? Vana qedexe bû. Yanî vana yasayê mala Cemîl Paşa bû. Tu nikaribû van tişta li gel mêvanê xwe xeber bidî. Dîsa prensîpekî wî hebû, li ber derî kî li manê malê me hatiye dinyayê, ew ya zane ya jî kî jiyaye tê de. Masekî li wî kenz hebû, ber wî çekmece hebû, li nav ew çekmece Yekê mehê pere datanî. Îca êkî diçû diçû zanko, êkî diçû. Îş, êkî li mal bû, êkî li xelkê matbax, her kes perê xwe ji wî çekmece distand. Îca wexta em çekmeceyê xwe der mesela piştî 28 ê mehê, 27 ê mehê em vedikirin, em dinêrtin way pere nemaye ya jî kêm maye. Îca kî ji me pir pere distend, em temahê dikirin ji bo axirê mehê kesek birçî nemîne. Em ji bêrî ku em ji bêrîkên xwe pere datanîn ji bo ew çekmece heya yekê mehê bê pere nemîne. Ew jî otokontrolekî ecayîb bû. Û komîn bû. Evet, wek komîn bû. Wexta ez çûm zor spas. Piştî ez mezûn bûm ez çûm Îsraîl ew kîbûtse ne Yahûdiyê Rûsya. Wexta ez çûm min got bavê min yanî ez nizanibûm navê wî çi ye. Yanî em li kîbûts yanî em jî wilo dijiyan bes navê me ne wilo bû xwezî navê navekî deyne. Yanî bavê me bavê gişa bû. Em ji bavê xwe dayê xwe neditirsiyan bes êkî li nav mal em ditirsiyan. Çunkî her yekî ji yekî mesûl bû. Îca mesûlê zaroka kê bû ew Xwedê bû ji xwe. Ji me re bêje rabe em radibûn ji me re dibêjin bimirin em dimirin. Bavê me û dayikê me hewqas bi me re yanî prensîpê wan hebû çûk pir têkel nedibûn çunkî pir zarok hebûn bê bav û dê. Ji bo neêşin em giş wek yek bûn. Cil dihat em giş wek hevdû li xwe dikin. Yanî nekî em medresê me ê Suryanî ye bo yekemîn car em giş diçûn medresê Suryanî. Dawiyê kirin medresê Ermenî em giş çûn medresê Ermenî. Dawiyê qedexe kirin ew li wê dekê em Frensî Îngilîzî dielimîn. Dawiyê Be'es hat giş qepat kirin em çûn giş medresê dewlet. Bes havînê dîsa em li gunda bûn û piştî ez yanî bûm 12 13 salî îca lîseyê tune bû li Cezîrê min şandin Şamê. Ez wilo yanî hinkî hay high class bûm yanî heya ew çax yekî wek gundîkî li nav wekî herî kes bû. Îca bes dîsa ez dinêrim dîsa kulturekî cuda hebû çunkî kîna xweş dihat di dayikê min, dayikê dayikê min, dapîrê min mesela têkel dibû wan nexweşînê wan, pirçê wan îşte çawa wê karin bijîn, çawa li xwe kin, avê xwe wê çawa yanî hîjyenîk çi ye mesela 24 saet li gel gundiye îşê wan ew bû. Yanî ew ne gundî wek wan dibûn bes ew wek gundiya nedibûn. Yanî jiyanekî wilo ew hebû yanî hinkî tê de her tiştê de perwerdekî hebû. Jiyanê wan wek mîsyonêra bû. Ew ya ez dîtim bi heyatê xwe. Car car jiyanê jina ez pir hez dikim ez jî wilo me ew sîstemekî ye. Yanî ewqas we diêşînin hûn dixwazin sîstema yanî hûn sîstema ji xwe re dixulqînin. Yekî ji wan kî diçe welatekî dî mesela lawê birayê xwe li nifûsê xwe dinivîsîne ya jî kî mezin e ji aîle nifûs mesela ez qîza Mustafa Beg im lawê Mustafa Beg qîza Wecdî Beg e yanî kî li welatekî ye îlle yekî ji wan dinivîse nifûsê xwe eger wêdekê yekî bimre yekî ji wan ji bo bifilite yanî ew tiştekî pir balkêş e û pir jî dil diêşîne. Ê sisiya li gel micewherê xwe dijî 24 saet illa tiştekî li xwe dikin çunkî deqakê serê wan tiştekî tê vana van tişta wan diparêzin. Ji bo wî ji min re dibêjin çima wilo mesela kalê min dikaribû deh mesela ez li ser hinkî ew biaxivim. Mesela Elî Paşa cîkî taybetiyê eqrebê kesk tê de dişî dijî. Ew yanî karin îşaretê coğrafî bikin çunkî taybet bi Elî Paşa ye û taybet bi Diyarbekir e. Wexta qesrê malê Cemîl Paşa wexta paqij kirin yek dîtin birin unîversîte çunkî ew wekî nimûnekî bû bes kesek mijûl nebû çunkî ji malê me derketiye ji mala Cemîl Paşa derketiye. Bes tiştekî balkêş e li ser vî eqrebê mesela malbata Cemîl Paşa micewher çêkiriye. Yanî mesela ez nîşan bidim teqrîben her yekî ji me wexta em 18 salî dibin ille guharekî wek waye heye teşbîhê eqreba ye. Mesela çend heb heye di cem me ana yekî firotine firotine êkî maye li nav mal mesela ew yek e yanî modelekî ye. Ewana giş ji zumrut in. Û eqreb in. Teqrîben 50 60 heb hebûne. Li surguna giş firotine maye maye belkî li cem me pênc, şeş belkî jî 10 heb maye. Ew ya taybetiyê bi Diyarbekir, taybetiyê bi eqrebê keske û taybetiyê bi aîlê min e. Îca mesela tiştekî heye gelek balkêş, Eda Xanim li Îstanbulê ye, xwendekar e, mamoste ye. Piştî 20 sal bi hevalê xwe tê Qamişlî ji bo ziyaret yanî turistî. Kalê min jî li otêlê rûniştiye. Ew guhar li guhê wî dibîne dibêje tu ji mala Cemîl Paşa yî. Erê û hevdu hez dikin. Sembol. Evet, sembolê mala Cemîl Paşa ye, eqrebê kes. Mesela ew jî ji bo aîlê min pir balkêş e. Dîsa mesela gustîlekê heye li cem me maye eger tu karî nîşan bidî. Çunkî li ser vî babetê ez dixwarim hinkî xeber bidim çunkî giş xelk li ser îşte malbat pere daye û min nemiriye û nehatiye dalqandin tişta wilo dibêjin. Ji bo wî ez dixwazim ew ya hinkî vekim bo çi? Çi bû? Derneket. Mesela ez dixwazim hinkî ser kurtilê sigara xeber bidim. Çunkî ew jî li malê min tiştekî gelek balkêş e. Li mimariyê wan her tim selamlik û heramlik heye li jiyanê mala Cemîl Paşa. Bes nekî muhafazakar in, nekî jin û mêr naxwazin bi hevdû re tevlûhev bibin, na. Çunkî her tim mêvanê wan heye û her tim 100 û 150 kesî bi wan re dijîn. Ji bo wî êkî xelkê nas nakin cuda ye, êkî aîle bi hevdû re dijîn cuda ye. Nekî ji bo jin û mêr hevdû hevdû bijîn. Ew jî xetayekî mezin e, li ser wî xeber didin bes ew ne rast e. Yanî aîlekî vekiriye, ne muhafazakar e, jin û mêr giş bi hevdû re ji xwe aîleyê kevnê herî kevn ew sigara dawî ez ê ew bikim, bihêle, were baş. Çunkî mesela aîleyê mezin fotoğrafa de giş zilav hene, tê de jin tune. Bes hûn wexta mulahaze dikin ême jin û mêr her tim li cem hevdû ne, fotoğrafê wan jî li cem hevdû ye. Mesela hin fotoğraf heye 1875. Mesela Cemîl Paşa 11 lawê wî heye, sê keçê wî heye, sê fotoğrafê keçê wî jî heye 1856 da. Ew jî ji bo min pir balkêş e. Mesela wexta mal sahibê mal dibin hemam û xan û xaniye li ser jina dikin. Ew jî gelek muhim e ji bo min. Wexta jin dizewicin hewqas tişt heye li nav ez belkî rojekî ji bo wî gerek em methefekî çêkin. Ez dixwazim nîşan bidim ji bo jinê ji bo qîza xwe biparêzin wexta dizewicîne mesela ew 1809 e hewqas lîstê wan heye wexta qîzê xwe didin. Ew lîstê qîza wan e. Wek vaya kî zewiciye lo lîstekî heye. Tê de çend heb çi dane, çi qas pere dane, çi qas elmas heye, çi qas guhar heye, çi qas çi heye bir dinivîsînin. Qîzê xwe wilo didin. Ji bo qîzê xwe biparêzin. Ji bo kesek qîzê wan neêşînin. Bile çi qas e? Malbat dide ya ji karşı taraf dixwazin? Malbat dide. Ji bo qîza xwe. Û li vir çi qas Derek maye. Ama yek jî malbatek didin jî zengînin ew jî tikarin bidin. Çünkü her demê fakirana nazar. Ekî didin. Ê feqîra jî diçin. Ez wexta ji bo feqîra jî diçin. Ez ji bo feqîr çûm mesela. Ya zilamê te feqîr bû rastî jî. Rast yekî ji Sivas û bavê wî mekanîst bû yani. Ez dizanim feqîr bû. Û çi qas meşhûrê Diyarbekir jî hebûn ew çax nizam çîzade û çîzade bi Osmanî xwe dinaskirine, giş îmza kirine wekî şahîd. Tenê çend şahîd? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12 şahîd. Li gel her aîle ew ê wî heye, navê wî çi ye, muhrê wî heye, ew jî gelek balkêş e. Ew muhra her yekî wek muzekî ye ana yani çunkî muhrê wan gelek muhim e. 1890 yani ew qîza Cemîl Paşa ye, navê wî Wesfiye ye. Wek wî gelek heye, ê daykê bavê min jî heye, ê daykê daykê min jî heye. Yani ew ji bo kulturê Diyarbekir. Gelek balkêş e. Ya jî kultura Kurda ya arîstokrat e ya. Yanî ez ne texmîn nakim çunkî ew ê Kurda ye xeynî arîstokrata jî ye. Çunkî li dinyayê weqfekî tune ye. Li tu li Diyarbekir weqfekî hatiye damezrandin rêxrawakî bes ji bo jina meaş dide. Ew Erdebîl jî ew ê weqfa, xelkê dî jî ê weqfa bes ji bo jina meaş dide. Ew kulturê metropolî ew kulturê Kurda ye. Balkêş e, di nêrîkê di du komele de, komele Balangaza de Qadrî Beg Ekrem Beg wana berpirsiyar in. Pir balkêş e yani mesela Kurda de pir kem e yani. Hayê min tune bû ez jî mesela yekemîn li Tirkiyê yekemîn car ez rêxrawakî rêxrawa hebû li gel UNHCR dişixulî Ew jî li ser muhacira û li ser ew nizanibûm dawî ez ez çunkî aîlê me tiştekî xeber nade. Dibêje ew wezîfê me bû em xwestin em ê çêkin bes hûn tiştekî zanibin em tiştekî xerab nekirin. Yanî em ku ji xelkê dielimîn. Wexta ew ji kitêb dinivîsînin li ser xwe jî navîsînin. Yanî ya ser kurd ya Kurdistan ya ser zilamê xelkê dî dinivîsînin. Li ser xwe tiştekî nanivîsînin. Dawiyê dawiyê Xwedê ji Sînaxan razî bibe, ew digot, Ferda, tu ruhê te ruhê xizmetkarî ye. Çima tu radibî, çima tu xwe dikujî, mesela û çima ser malbat xeber nadin. Mesela ew malbat ser malbatê min gelek tişta digot, ez nikaribûm bigotam. Ewqas got ez wirde wirde hêdî hêdî ana ez elimî hînkî li ser malbatê xwe ez karibim xeber bidim. Yanî em hînkî ji vî alî tirs yanî yanî em pir naxwazin li ser xwe xeber bidin çunkî belkî jî em naxwa xelkê em belkî em tirsiyane yanî xelkî ber me wê me çawa qebûl bikin em nizanin çunkî li nav wî mujtemeyê li nav wî yanî li nav her kesî em dijîn û em weset in em ne li cîkî dîn in belkî ew jî tesîrê wê heye em naxwazin Kesek me deyne alîkî ya ew ji me ye ew ne ji me ye. Em naxwazin tiştekî wilo kesek xeber bide. Belkî ji bo wî em wilo difikirin. Bes ji ana pê ve me siyasetê xwe hinkî guhart. Çimkî dibêjin ew dîrokê Kurdistanê ye û ew kulturê Kurdistan e û gerek em giş hîn bibin. Heqê wan jî heye. Ji bo wî jî ez car car xeber didim. Ez hinkî ser tûtin ez dixwazim xeber bidim. Tûtin li kulturê Kurd Kurdistan û li kulturê Diyarbekir pir giring e, pir muhim e. Her xaniyê mezin tê de cîkî taybetî ji bo tûtin heye. Û û ew tûtin ji bo salek, du sal, sê sal, çar sal, deh salî wek nadas e. Her sal piştî mesela êkî dibe deh salî Yekser îstîmal dikin yanî kar pê tînin. Îca tên dîsa neh salî, heşt salî her tim her tim. Nêmê wî ew dibêjin soğukluk li ew li bir e. Nêmê wî eynî ye. Ew zane çunkî mala Cemîl Paşa pir şixulî ye. Li ser restorasyon gelek emegê wî heye. Ez gelek spasiyê wî dikim. Eger ew nebûne belkî van ana van tişta ez nikaribûm xeber bidama. Îca ji bo jin jî gelek muhim in. Em em dibêjin sefercel. Îca bi kurdiyê vir çi dibêjin kak Seîd? Sefercel ez nizanim mana wî bi kurdiyê me bêjin. Ew ew biyok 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 ayva yanî he? Ayva. Biyok biyok. Erebiyê ne? Biyok. Biyok. Îca ew li kulturê Diyarbekir gelek muhim e. Li qanav qawirme heye, ewê wî heye, reçelê wî heye, şîraniyê wî datînin li kilsê êkî neşewitî. Îca dibe wilo şefaf ebeden perçe perçe nabe wexta dimîne deh sal jî tê de tiştekî nabe. Tu wek rojê ewilî tu dixwî. Ew taybetiyê Diyarbekir wekî Yanî tiştê hundirê wî wexta reçel dikin hundirê wî navêjin li gel dendikê wî dikele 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 dibe tiştekî wek zemq dibe datînin wek nav zîva firçeyê wî taybetî heye wexta jin tûtin çêdikin bi wî re wî bi tûkê xwe ya bi av ew ya qepat nakin bi vî Mîna zemqê zemqê dikin erê. Yanî hinkî balkêş e ez dixwazim vana bêjim. Ew tarîx ji xwe hûn her roj bi kitêbê dixwînin. Îca wexta vedixwî hem hilmekî gelek ciwan tê hem jî dibêjin yanî dev bi linga bi desta yanî tiştekî nabe û tiştekî hîjenîk e. Ji bo wî jî kulturê taybetî heye. Mesela hewqas mesela li malê me hewqas ew heye. Hewqas qelûn heye. Taxim û qelûn. Qelûn. Îca ev ya êkî li surgune nehatiye firotan. Yanî çunkî heqîq û zîv in. Bes êkî zêr û tê de neqş û pirlanta û nizam çi heye giş hatiye firotan. Bes tiştekî balkêş li vir heye ew ya ê jina ye. Bine ew ya tilîkê xwe datînin vir ji bo tilîka wan hil nebe û zer nebe. Yanî datînin tilîkê xwe. Zer nebe. Datînin vir. Dumana. Ji bo hilmê ji bo hilmê sîgara û tilîkê wan zer nebe. Zer nebe. Sîstemekî Îca ew yanî ez xwestim yanî ew kultur çiqas giring e ji bo jin û mêr ne bes ji bo mêr. Mesela tebeqê wan êkî maye êkî nefirotine. Ewana giş tebeqê sîgare ne. Berdewam bike. Berdewam. Na. Dewam bike. Mesela ew ji bo cihê kibrîta ye. Yanî çiqas tê de emek heye. Dîsa berdewam. Binêrin. Ew ya wexta sîgare didin ewana ayraç wekî Tirka dibêjin. Yanî mesela tutinê eger zer be ew ya tê de datînin. Mesela her her jinikekî li nav mal mesela tutinê nerm, tutinê sert, ortê, qalin, ziraf yanî mesela tutinê xirs tamê wî cuda ye. Êkî ji Bitlîstê tutinê wî cuda ye. Gor rajona her keskî ye. Erê îca ew ya mesela deh heb tutinê nerm çêdikin davê yekî wek vaya datîne. Yanî kesek bi destê xwe nastîne, kesek naxerbitîne. Yanî binê giş zîv e, çiqas li ser wî îş heye. Yanî tiştekî çiqas besît e bes çiqas ser wî mêşk ew kirine. Yanî çiqas emek li ser wî heye. Berdewam be. Binê piştê wî berê wî giş mesela ew jî tebeqekî sîgare ye. Vedikî tê de wilo sîgare dibirin. Û cihê çeqmaqê wan jî giş ya çeqmaqin êkî wek kibrîtayê jî dîsa li ser wî dîsa zîv hene. Binê ew ya tê de kibrît datîne. Dîsa çiqas li ser wî dişewilîne şewilandine. Yekî dî heye. Têrkarî heye. Mesela jin dîsa yanî kulturê malbat ew e yanî wexta jinê mala Diyarbakir işte mêrê mala Diyarbakir wexta rûdinê bi vî kultura jî dijîn yanî li gund jin li gund in li ew in li bajêr in hem wilo dijîn hem dî bi şal û şapikekî bi silahekî jin û mêr li ser çiyakî bi sar yanî binê 0-10 mesela ez gelek mesela rojekî berê sersal bû belkî kêmê 5-10 derecê bû 30 kîlometre ez ji nav nav mayîna ez hatim Tirkiye ez hatim Tirkiye bi qaçaxî ez hatime. Bes bi kulturekî wîlo jî ez mezin bûme. Yanî her du kultura em bi hevdû re dijîn. Nekî em pir mezin in ya em pir biçûk in. Her du kultur bi hevdû re mezin bûye. Mesela êkî Ew qelûnek rehmetî bavê we hebû. Belê. Rehmetî Mele Mustafa Berzanî diyarî wî kiribû. Erê. Sê qelûnê wisa dirêj ew ê destê xwe çêkiribû. Ew ya cem zîzan e min nedît fotoğrafê wî min Li nekişand. muzeyê heye lê. Li muzeyê belkî jî nedane gelek tişt hene. Êkî ciwan muze stendiye ew ya ne cem min ez nikarim Kek Husnî dibêje ew ne qelûn e. Tîrik. Tîrkê ew tîrkê cigarê dikişe ê destê xwe çêkirî diyarî kirî ew hebû. Erê bi destê xwe çêdikir ew jî hebû. Mesela kulturê dîsa vana meqes in binêrin. Li ser wî çiqas îş hene. Ew ya ji bo ji bo derzî nekeve destê wan. Belê tilik. Giş ser wî neqiş heye wilo taxim taxim in. Giş ji zîv in, êkî ji zêr jî hebûn lê ev dîsa hatiye firotan ya talan kirin. Ûsik. Ûsik em dibêjin ûsik rast e em jî wilo dibêjin. Mesela çiqas balkêş e yanî meqesekî ye. Bes ji zî ve û ser wî çiqas ew ciyê derzî ye. Meqeseke çandekî ye. Çandekî, kulturekî heye. Mesela ew ciyê ew e derziya di tê de datînin. Çiqas balkêş e, çiqas ser wî emek heye yanî ne heyfa merez nika meriv kolye bike yanî ewqas yanî her tişt tiştekî balkêşê dêkî Ama vana hemû dişibine arîstokrasiya Ewropayê lê ji re bibêjim. Nizanim mesela ew jî gelek balkêş e. Dişibine. Ew ya erê tûtik e û ser wî çiqas emek heye bes ji bo çi kar tîne. Mal pir mezin e, zarok tê heye, jin tê heye ji bo nav nebêjin, ji bo hevdû re xeber bidin. Êkî mesûlê zaroka ye her yekî li heye cem wî wek eskera wexta tît dikin wexta xwarin e, wexta sê tît dikin bavê we heye mişkile heye xwe veşêrin nizanim çi bi tîta çunkî gelek Ya jî gazî yek kesekî bi dengê cuda jî hene gelo. Walla ew ya ez nizanim bes lê ez zanim yanî ji bo yanî xwar yanî tiştê gel belê bi giştî ye. Îja nizanim yanî ew jî dîsa zîve ser wî hewqas emek heye yanî tiştekî biçûk e hewqas êdî mesela mesela ew ya wexta xwarin çêdikirin hewqas xwarinê wan mezin e ew ya ji bo mesela sê heb wek waya xwey datînin yek wek waya bîber datînin hewqas xwarin mezin çêdikin yanî ji bo yanî ji bo fikrekî bide ji bo Ew ya. Niha cem etara heye vek wê wan de ew ya ew ya zîve û ser wî dîsa ew ê wî heye yanî demxê wî heye. Xwazim tiştekî bêjim tiştekî. Ez bawer dikim bi giştî ev senetê ku çêkirine ya Asûrî ya Ermenî ye. Mimkun e Kurda dîzayn dabe lê wa çêkiriye. Yanî li gora. Jixwe çiqas senetkar heye giş Ermenî bûn. Yanî mesela Kalê min digo wexta Ermeniya bû Diyarbekir seqet ma. Ew çax 43 cî û kaskêt û şebqe ûtî dikin. Go cîkî nema em şebqê xwe ûtî bikin. Ew çax li Diyarbekir 34 ûtiyê şebqa çêdikirin. Yanî ew jî kulturekî êkî li Diyarbekir çawa ye. Bes li wê dekê ew kulturê ermenî û suryanî û kurdî wek hevdû ne. Çimkî wekî tirka dibêjin talb arz taleb meselesi. Yanî eger hûn dixwazin ew jî ji we re çê dikin. Yanî eger hûn yanî eger kulturê we tune be û eger hûn naxwazin ew çê nakin ji we. Hunermend jî nabin çima bibin? Hunermend jî nabin. Kurd bi giştî bi seneat ya bi bibire bi zîraatê yan ji ber ku tarîx xuya ye. Bi zîraatê kar dikir lê Asûrî û Ermeniya Mesela kulturê ew mesela li Diyarbekir pir ewê mezin henin, menqelê mezin henin wilo germ dibin. Îcar ji menqel heya menqel tiştekî dibin ew ya îstîmal dikin ew ji bo agir e. Maşik e. Bes maşikekî pir ecayib e tu ji wir ew dikî ew her sê wilo vedibin tu digirî yanî mekanîzmekî ciwanî wî heye. Û mesela ew çi ye? Ez ji we dipirsim ew çi ye? Hûn karin ji min re bêjin ew çi ye? Derziyê uçxura ye. Ewilî derpiyê xelk tune bû. Ê doxîn e. Doxîn e. Derbas. Derbasê doxîn. Pê doxîn derbas bû. Ê şevare ye. Bizabt ê şevare ye. Yani ez karim gelek tişta mesela şehê wan. Yani ez karim. Proje ya Kurdê de mümkün e Ermen çekin, Süryan çekin. Ama Ermene de tune. Evet. Yani çünkü uçxur. Kurda da doğun ve yer tutanı çekin. Ji bo wî ji xwe ez xwestim nîşan bidim. Xwedê ji te razî be. Yani ez karim gelek tişta biaxivim bes ez naxwazim hewqas dû dirêj bikim. Bes xwestim wek yek yek nimûne nimûne ez nîşan bidim ki kulturê vî yani kulturê Kurdan, kulturê Diyarbekir ye wekî wekî berê berê 100 sal, berê 200 sal, berê 100 sal xelkê vir çawa dijîn, bi çi dijîn. Mesela Hibrişim, İpek li êkî daha êkî li Diyarbekir bû ciyê li dünyayê tune bû yani heta Çînê tune bû. Riyê riyê baharat û û riyê İbrişim İpek Yolu ji vir dihat xelkê Diyarbakir distan xelkê Kurda distan metropolê Kurdistan dawiyê diçû İstanbulê Yıldız Sarayê. Heta xelkê vir digot ew nodê modê kevin li xwe dikin. Yani ew kî din yani xel wan ne nediecibandin. Îca ji bo wî jî gelek tişta heye wexta dördüncü çaremîn Murad wexta hat û çû fethê Bexdayê wexta Kurda jî pê re çûn alîkarî kirin wexta hat çi qas malmezinê Kurd hebû giş kuştin li gel şêxa. Çunkî ecêbmayê mabû li gund xwarin çêdikirin li tepsiyê zîv û zêr xwarin dihat ber wî hew qas ezametekî û ser mêzê dixwarin. Yani tiştekî pir balkêş hebû. Ew hîna li erdê rûdiniştin hîna nizanibûn çetel û kevçî çi ye. Çetel û kevçî jî didiziyan. Erê didiziyan. Tiştê xwarinê yani didiziyan. Şelwarê xwe Şêx Mehmûd li Kaabiyê ziyafetek wisa dayî loma yani Muradê Çaremîn û Xwedawendîgar 1638. İşte diya ez li ser Diyarbakir xeber didim. Şêx jî wilo dike, paşa jî wilo dike, belkî malbatekî biçûk jî wilo dike. Kulturekî wilo heye çunkî. Ji bo wî hat çi Diyarbakir çi qas ew jî gotim şêx û mezin û malmezin çi qas heye giş kuştin. Ew çax 5000 kes kuştin wilo yani tarîx wilo dibêje nizanim çi qas rast. Yani mezinkirin hebe da ama gelek êkê mezinê Kurda kuştine. Evet, mezinê Kurd. Yekî ji wan jî işte ew çax Hafız Paşa ye, bavê kalê kalê min. Ew jî bu anda kuştine. Yani ew li tarîxê Osmanî heye, ew jî kuştine. Û ew çax 12 13 sarayê mala Cemîl Paşa ye. Yekî ji wan jî ji xwe cihê wan nexuyaye. Bes li ser gol yani li ser müstemsekatê Yıldız Sarayı û êdî dibêjin heft hemd ji wan ji xwe şewitandine bi erd rekê yani rakirine ji ortê. Îca kulturê me ew qas kêm maye. Hew qas em li ser wî em karin şop bikin. Û ez dixwazim hûn eger tiştekî bipirsin. Ez tişkî bibêjim yani pirsa min min e yek bê zanîn serdema bronz yani wekî tarîx bronz çaxî serdema bronz serdema Hûrî Mitaniyayê serdema Hesin jî serdema Urartuyayê wana jî mezinê Kurdan in yani ecdadê Kurdan in Los serdema Hûr Mitaniyayê serdema Hesin jî a Urartuyayê yani di dunyayê de hêdî wer tê zanîn referans wer tê zanîn. Ez karim tiştekî bêjim zor spas çunkî giş malbatê min di ser vî teorî xeber didin û vî bawerî ne. Nayê hesabê dünya jî ne bes Türka. Çünkü berê çünkü hûn zanin mağare yani şikeftê şanedar heye. Wêdekî çend iskele derxistine Neodotan tel Ralph Solecki. Ralph Solecki. İnca anha ewilî digotin ew bi me re neeyêne bes ana nû dibêjin genê Kurda ji gen henin vana gelek ew in zîrek in wexta ew berê mîlad 35,000 sal bi karbon belê bi karbon on tesbît kirine û dewrê berê wî faunê henin yani nebatat henin ew jî giş flora henin giş ew in giş ji bo ji bo derman îstimal dikin dibêjin ew çax yani emrê wî 35 salî ye û em wilo texmîn dikin doktor e. Çünkü Fransa ji vî fauna gelek tişta derxistin ana nû nû ji wan îstîfade jî dikin ez wilo texmîn dikim. û berê du sal sê sal jî du sê kesê dî dîtin nav wan mağare berdewrê mağarê Zagros û Şênedar û yani medeniyetê Kurda Kurdistanê Mezopotamya pir kevn e. Yani belkî yani jiyan yani jiyanê insan li vir derketiye. Çünkü genê me genetîkê me ez hinkî gen xwendime ez biyolog bûm li ser malbatê xwe ez pir ecêb mayê bûm çünkü 6-7 jenerasyon bi hevdû re zewicîne mam û mam lawê apê û xişk û giş bi hevdû re zewicîne û tê de seqet û nexweş tune ye. Pir ez ecêbmayê bûbûm ji bo wî ez vî îlmî xwendim nekê ez bibim genetîker yanî ji bo ez xwe tehlîl bikim min xwendiye. Ji bo wî jî mesela wexta em diçin derva kurdekî bi pênc şeş ziman bi asanî xeber dide û bê aksan xeber dide. Tu yekî Turk bişîne bi salekî zimanekî nikare xeber bide. Yanî lobê me yê êkî ser destê rast hinkî ferq e ji a xelkê dî. Yanî hîna Wala mesela gul ne ye. Kîraniya kulturê ye, çandê ye. Kultur û çande. Mesela çanda çapûcitî da ziman fêrbûyîn mimkun neye. Yanî Li Tirkiyeyê îngilîzî însan fêr nabin. 100 sal in bûne dewlet lê îngilîzî nabe li vî welatî. Yanî ew heye, mutasyon heye, yanî gelekî ferq heye li nav DNA, RNA sîstemê cuda hene. Ez çi zanim? Yanî em ne yanî em xwe mezin nakin bes ew heqîqetê vî cografya yanî ez wilo difikirim yanî zanim. Dikarim bibêjim. Ya du sê tişta dixwazim bibêjim. Tamam ser Yani careka din min yani tabii ki li ser vê lêkolîn nivîsê min, hîsiyatê min, tespîtê min hene. Lê ji vê rejimê Kemalîst xirabtir rejimek tune ye. Wana biza Kurd, Kurdî, Kurdîtî, malbatê Kurda gelek bi zana, gelek bi pîlan. Çünkü Kemalîst bi xe çapûrcî ne. Partî jî çapûrcî ne. Wek Baasîya. Şovenîst in. Ji bo vê pir bi zanetî malbatên arîstokrat ê Kurda çi di şer çi di dervayê şer, çi di şerê millî de gelek bi zanetî, gelek bi pîlan, bi zanyarî têk birine. Ji bona vê yekê hîro problema me ya Kurdan yê mezin taybetî ji Bakura Kurdistanê ev e. Yek e. Meselê duyemîn peyvek heye her demê Kurd vê îfade dikin. Dibêjin ku em wek İsraîliya bin. Aslında divê ku em wek malbata Qadî Mihemed binê, Çemî Cemîl Paşa Zade binê, Şêx Seîd Efendi binê. Mesela wek malbata Barzaniyan binê. Wek vê malbatê gelek malbat hene. Mesela malbata ağa hene, malbata mala ağa Heco ağa. Malbata Niha niha ji vê ji bo çi ez vê dibêjim me? Ji bo ku Nurettin Zaza bişiv yani ji bo çi yê tu zanî? Hemzayê Muksî her yekî ji wan wek welatekî ye ne wek malbatekî. İsraîl bûyîn ji bo çi tê gotin? Divê tu xanda bî, divê zana bî, divê ku tu pêşbîn bî. Vê modele malê Cemîl Paşazade eger tu şirove bikî kem zêde jî li ser biyografiyan bixwînim gudarî dikim wek bikim. Mesela min mala Qadî Mihemed nas kir ji nêzik da li Mahabatê. Dostê min hevalê min hene. Ya jî mala Barzaniya, mala Haco Axa, ya jî em bêjin mala Şêx Seîd Efendi. Mesela ez wexta çûme mala Melîk Bey şaş bûm dizanî. Her kesî li serê me de ev te tiştekî pir baş got. Serê me de tiştekî wisa heye ku malbatê gelek muhafazakar in, jin û mêr. Ez çûm mala Melîk Bey min dît ku jin malê bi rêva dibine. Yani ew tiştekî pir balkêş e. Rabûn, rûniştin, pêwendiyê wan e. Ji bo vê divê ku em Kurd pêşiyê xwe nas bikin. Em Kurd xwe nas nakin. Mesela ev malbatê ku arîstokrat serê me de ya jî mala Celadet Beg, em Bedirxan yani. Malbatê Kurda bi gelek min te tiştekî pir balkêş got ema. Yani mala Cemîl Paşazade ji bo ku hatiye nivîsandin ji wan tê baskirin. Wek mala Cemîl Paşazade bi hezaran malbat hene li Bakurê Kurdistanê, li Kurdistanê. Ya jî mala ku wek Qazî Mihemed, wek mala Şêx Seîd Efendi, mala Barzaniyan. Maalesef dijmin tiştek xiste serê me, me ew ji bo xwe kirin dijmin. Em vê din rastiyê bibînin. Yani xerabiya mezin ew bû ku me malbat me xwe nas nekir. Em biyanî bûnî. Ji bo vê mesela sinifa siyasî ez wexta lê dinêrim em sinifekî biyanî ne. Ne aîdê vî vê civatê nî, vê mîlletî nî. Alaqa me û van tune ye. Ev tiştekî pir balkêş e yani ji bo vê. Ev divê ku ez ji vir dersekî din min derxist ku divê ku neka mek îsraîliye binê, em mek arîstokratê Kurda binê, mala Celadet Beg, mala Cemîl Paşazade wek wan. Spas ji te re. Te îro heqeten qenata min tarîkî me tarîxê de xwendiyê Mala Cemîl Paşazade ema va tiştek de dawî gotî pencerek mezin vekir ji me re. Ji çanda me re, ji kultura me re, ji me re tiştekî din vekir. Pêwendiyê jin û mêran de, di malbatê de danistandinan de. Wana wek bûn tu zanî wana wekê rejîma rejîmên otorîter va îşana xerab kirin. Hemû parçe kirin, ji hevdu veqetandin. Civat niha qismek li Êdînê, qismek li Rojava Kurdistanê, qismek li Ewropê, qismek li yan civat bi xelk bi hev re mejiye. Spas. Em li 50 ez em car yani em car car ez diêşim bi xwe. Ez car yani ez jî 67 salî me ne kêm im. Û li çar parçeyê Kurdistan jî ez hem jî me hem jî xizmet kirime yanî nav rexrewa nav siyaset bes ji bo xwe wek wek malbatê xwe ji bo xwe me tiştekî nexwestiye. Ana wexta bavê min hişt wexta kalê min jî hişt gişt dipirsim yanî her kes dixwaze bibe wezîr kezîr tiştekî dixwaze malbatê min dibê na ana hûn rehet in mişkile tune ye tiştekî tune ye em ê herin tên li gundê xwe rûdinê yan malê xwe rûdinê. Yani çunkî jiyanekî wan wilo ye, ez jî wek wan im. Mesela yekî bû işte ez dibêje yekî xelkê bira û nizanim jî kî ye dibêje bi Tirkî 27 ülkeye ihraç ediyorum xelkê Diyarbakirê. Min jî sekinî min got tu çi ixrac dikî? Wala tiştekî got nizan ez naxwazim bêjim. Min got bes tu ji bo kî ji bo xwe yanî tu zengîn bûyî. Bes min got xelkê wek me yekî jî ji mala kî hebû cem min dîsa cem min yanî nêzê mala Qazî Mihemed û hefîdê wan bû yekî ji cem min. Min got wela em ê min bi heqîqet 53 dewlet 53 ülkeye ihraç edildim. Min got ew fêm bike. Sen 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 27 ülkeden ithal edesin diye 50, 53 ülkeye de biz ihraç edildik mi? Hewqas ez aciz bûm. İca ez spasiye te dikim çünkü tu tiştekî gelek xweş dîtî gotî. Mesela mala Hacê wexta tu dibêjî ez giş ailê wan zanim çünkü cem me tarîxê bi deva yani sözel tarîx gelek meşhûr e. İca Hacoyê mezin û Hesenê mezin û piçûk û nizanim kî û Mixabat û Belengaza û deriyê wan vekiriye 24 saet û ji Tirpê Spî heya vî alî giş ê malê wan e û ê mala Yekî jenerasyona duyemîn hemû xandan e. Giş xandan e. Belê ewilî ez dawiyê giş xwendin e û mesela Kak Kamuran ji min re gelekî tiştekî xweş got ez dixwazim ser wî jî xeber bidim çunkî baz carna em jî gelek yani em baş nabin em xerab jî dikarin bibin. Em insan in yani her yekî xeletê me heye. Rojekê cigerxwîn dîsa nexweş dikeve, her tim ji xwe nexweş dikeve û eger ne ji mala Haco ba û eger ne ji mala Cemîl Paşa û mala Bedirxaniye ba îro cigerxwîn nedibû. Rast yani rast rast ez gerek bêjim van gelek tişta hene. İca nexweş ketiye gotiye bira doktorekî bişînin. Kamuran jî gotiye ez naçim hew qas xelk aciz dike her kes gotiye ez naçim. İca lawê apê min Qasim, Doktor Qasim çûye cem wî. Gotiye ha lawê paşê binê tu hatî ber lingê min bin ew ye ji min Kamuran gotiye. Ew jî gotiye rê wala apo gotiye ez hatim ber lingê te bes ne ez hatime ji bo te ez hatime ji bo cigerxwîn şairekî gewre ye sibê du sibê bibêje û ji tixmê miriye îca em ê giş fedî bikin. Yani yani tiştê wilo yani mesela ez waya nedîtime bes ka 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 doktor Hakikaten balkêş e Cegerxwîn ji bo her keskî tiştê pir xirab gotiye, tiştê pir tişt nivisandiye, civatê de gotiye lê her demê bi tolerans qebûl kirine yani. Mala Haco Axa jî Bedirxaniya jî Erê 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 yani çünkü Arif Abbas Beg efendi ona. Em em biş bi bi şerê wî em mezin bûn ew jî bi wan re mezin bû. Kurdatiyê wî ew ji xwe mela bû. Giş yani bi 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 van malbata ku ew re konê reş e konê reş xwe ji konê wan e yani. Xelkê dîn in Xwedê rehmê lê bike Mam Sebrî jî gelek digot em giş xayîn bûn ji xwe bes ew ne xayîn bû. Bes gijê hevdu hez dikirin. Wallah her hefte jî diçin ha? Osman Sabrî. Ewran Osman Sabrî. Wallah her hefte jî diçûn hepsê, ma çiqas fotografê wan heye, pere jî kom bi, ji bo zarokan wan jî ji bo aîlê wan jî alîkarî dikirin. Car car ana kitêbê hûn derketine dibêjin wallah işte mala Cemîl Paşa û Bedirxan dijmin in vir vir de wê de minaqaşê xwe dikin. Wallah wexta ji derî derkevin bi hevdû re derdikevin, jin û zarokê wan em giş bi hevdû re jiyane û ew 300 sal e jî em bi hevdû re dijîn yanî. Heta eger em hevdû nas nakin, wexta em tên cem hevdû ke eno em 300 sal e bi hevdû re dijîn, em ewqas em xwe hez dikin. Ji xwe ew heleqeyê xweybûn, heleqekê wilo ye em herin kîja dinyayê yê kî ji wan em de di wexta dibîzin em dibêjin aha temam ew malbatê me ye, em diçin wî hez dikin wî bi wî re dimînin, em hevdû dibînin, em li wê dekê civatekî çêdikin. Yanî demek ew tiştekî baş e kî em bîra nakin. Yanî em bi xwe ew aîleyê kevin em bîra nakin. Bes xwezî xelkê dî jî wek me bibane. Rast e yan? Bo mala Cemîl Paşa çend kesê wan hene? Wellahî yanî em anha belkî 700 kes in. Bes yanî li Diyarbekir mesela em 60 kes in. Bes pirê wan zarok in. Nû hatine. Ha? Li Ewropayê ne? La giş li Ewropa ne. Giş li Ewropa ne. Ji xwe wexta bê nizanin li vir bijîn feqîr. Ya Ferda Xan ez pirsekî pir provokatîf bibêjim. Bêjin ser serê. Bipirse. Hayır hayır wekî ez dizanim e. Niha Başûra Kurdistanê ji me ferqek heye. Mala Tevgera Barzaniya pir pir girîng e. Daîmî bûye, domdar bûye. Ji bona wê jî îro netîce jî girtiye ji derbar ve dewletbûnê çûye. Gelo mesela mesela Cemîl Paşa, Mela Şêx Seîd Efendî yanî Bakurê Kurdistanê dibe, malbatê gelek mezin e, mala mala em bêjin wî Xalid Beg û malbatê din. Tu zanî wexta tu li Rêxistina Azadiyê binêrî, Rêxistina Azadiyê ew avakarê wan, endametiyê wan îro ve tu nikarî muqayese bikî. Çiqas zana ne, malmezin in, dewlemend in, neyse. Gelo ya tabii ki sedem ve ye berpirsiyar nabînim ama çima va malbatana wek malbata Barzaniyan nikarin nikarin Yek çiyayê me tune bû. bidomînin. Yek çiyayê me tune bû. Du Kurda Turka tune bû. Yani car car çünkü Ereba mufawaze dikir. Yani Tirk ne Ereb bûn. Yani Ereb pozîtîftir bûn. Belê mesela li Sûriye hewqas asîmîlasyon tune bû em giş bi kurmancî xeber didan, tarîxê me hebû, gundê me hebû. Ne heya heta Be'es hat em wek devletekî li nav dewleta bû. Kesek li Kurdan re nikaribû li Sûriye bêje rabe rûnê vir rast e ya na. Heta Yani wek dam Osmaniye. Ne wenda nebû ebeden ne Kurdiyatê me wenda bes Tirkiye cîkî ecîb û xerîb e yek em li deştekî wilo ne. Du em pir in yanî wexta tu kêm dibî ew ê te hîn baştir e yanî tu karî organîze bî tu karî bêy cem hevdû. Belkî eger hewqas înternet û tişta hebana ew çax belkî yanî tu tu dibêjî kîja hereket wexta hereket kiriye êdî yê ya hayê wî nebûye ya tiştekî xeletî jê re gotine berê dest pê bike bi heftekî dest pê kiriye ya piştê wî dest pê kiriye. Yanî hem pir belav bûne hem coxrafyekî gelek mezin e gewre ye tê de pir eşîret heye xelk pir karin yanî wekî Îngilîza Osmaniye jê wilo kiriye böl böl yönet perçe kiriye perçe kiriye ji bo du qur ji bo tiştekî ketiye navberê wî ew sîstematîk ew jî eyne wek mutasyon bûye hatiye xwînê me qetlîam. û qetlîam qetlîamê her her qetlîam li wê dekê jî heye yanî li Kurdistanê yanî mala Barzaniyê jî mesela qetlîamekî herî mezin bûye bes tiştekî wan heye karibûn herin çiyayekî xwe veşêrin karibûn derkevin cîkî xwe parêzin ew jî eşîret bûn eşîretê wan yek e yani mesela yasê wan yek e mesela 150 sal li Barzan tu nikare darekî jêkî tu nikarî heywanekî bikujî destûrê wan tune ye bes li qanûnê wan wilo ye. Yani şert bû şertê Bismarckbûyînê li wir zêdetir bû. Wek eşîrekê ya. Eşîret yani feodal bûn eşîret bûn yek du elimê min li wî şerta ana yekî li nav qonax li qelyonê zêr sigara vedixwe ê wexta tu here bibî çiyay wê çawa bijî yani. Ew ji xwe elimiye yanî li genetîkê wî li jiyanê wî çiyaye şer e zarok û jin ji bo wî meriv heyran dibe. Ana wexta Qedirî belkî ew ji dîbek li ser mala Barzanî ye wexta xeber dide bavê min sûnd dixwe digo ez 23 salî bûm û ez hewqas bi xwe bawerî bûm ez nikaribûm bimeşiya ew jinê Barzanî ye bi wî sar Dimeşiyan zarokê wan dimir. Zarokê xwe cî tune bû ji bo ji bo yanî qebrekî mezarekî çêkin, gorekî çêkin. Digo hema li nav şaqa dihiştin digo vijjjjj diçû jor. Digo jiyanekî wilo wan hebû. Êma cem me wexta yekî jinekî tê û 24 saet digirî û ji ciyê xwe re nabe. Yanî hewqas ew jî yanî adaptasyon, jiyan, coğrafya, aîle wekî îngilîza dibêjin yanî style yanî stîlê jiyanê wan vana giş faktorekî ne û Xwedê heye ewekî mezin in yanî mucadeleyê wan pir mezin e, eşîretê wan pir mezin e. Coğrafya wan alîkarî kiriye, ew her yekî ji wan faktorekî ye û ereb jî ne wek Tirkan in. Tu çi qas bêjî ereb ne wek Tirkan in. Ez bawer dikim du sedem hene ku yanî Barzanî çima bi ser ketin. Yek jî kesatiyeke weke rehmetiyê Mela Mistefa di wê demê de nebû yek. Ya di dua ez bawer nakim ku seranserê Kurdistanê de eşîreke yanî weke bi rengekî prîmîtîv Disiplîn cem hebê weke Barzanî. Bizabit. Ez bi te re me sedî sed. Bizabit rast. Ez dixwazim Yani ji bo yekîtiyê ew bûne navend yani. Erê. Çünkü ew pir girîng e. Rast dibêjî. Ew bûne navend ji bo yekîtiyê ye. Eşîra Barzanî. Eger müsaade be ez dixwazim hem pirs hem jî bi rastî jî Ferda Xanim zane yanî wextê me muze çêdikir Gelek car em bi hevûdê re rûniştin, me gelek cara qeydên li ser malbata Cemîl Paşa wan weke devkî û li derbarê gelek arşîvê wan û xizmet û kar û tiştê di paşmayê malbata Cemîl Paşa mayî me xwest em wek muzeyê em serî kar bikin. Yanî pênc sala ez serî xebitîm bi rastî jî xelas nebû min her carê digot. Her carê me dikola me tiştekî dî didît, me tiştekî dî peyda dikir. Her carê me dida hev û du me kêmasiyek dî didît ku carekî dî lêgerîn tê de were kirin û carekî dî pasandkirina wê were kirin. Ji ber wê bi rastî jî yanî weke malbata Cemîl Paşa gava tu dibêjî ne tenê bi navê xwe, bi hebûna xwe, bi xweragirtinekî heta vêga taybetiyekî vê malbatê gelekî giring heye li aliyê bajêrvaniya Kurdan de. Yanî gava min muze ava dikir weke muzexaneya bajêrê bajarê Amedê zehmetiya herî mezin ew bû ku me digota em ê yanî hêla em bêjin çanda tedî gava em behsa çandê an jî behsa kultura Kurda dikin yekser koçerî, çiya, gundîtî ev tiştê nexasim ê devkî bêtir ew têtin bîra mirov. Lê gava me behsa gava mirov behsa bajêr bike, çandekî bajêrê bike, gelek tiştê ku em weke kurdewar behsê bikin yê weke we destnîşan kir jî di hem malbatî jî bi va materyalê heyî yanî wek çandekî bajêrî kurd jî çawa jiyane an jî kurd çawa bajêrî bûne. Kurd li bajêran jiyanek çawa berdewam kirine, çi bi ser bajêrvaniyê ve vekirine. Yanî em wexte behsa Ermeniya dikin, behsa Suryaniya dikin an jî behsa gelê dî dikin, her yek ji wan xasiyetê wa yê ku xwe pê wek bajêrî ragirtine. Mesela sinetkarî ye, sinetkarî ye, em bêjin çandinî ye, avahîsazî ye, gelek aliyan de hinek gela xwe pê ew kiriye, daye nîşandan. Yê Kurdan mixabin tiştekî ku raste rast em wisa bi wek nasnameyekî jê re bidin nîşandan me zêde tespîta wê di nav xwe de nekiriye, ewk nebûye yanî. Ez dikarim li vir tiştekî bêjim yanî di malbata we nimûneyeke ji wê berbelavbûna em bêjin çand û sergêjiya Kurda tev. Tiştê min wextê me ew materyal didane hevûdê. Yanî aslında tu bêjî mesela Qesra Mala Cemîl Paşa qesreke 600 salî ye. Li ser mezintirîn qesra Amedê ye, bajarê Amedê ye ku tête gotin heger weke şatoyekê hatibû avakirin, mezintirîn şato bû belkî li dinyayê. Yanî ji va kevirê hewqas berd yanî biring ku xaniyekî wisa estetîk jê hatiye avakirin. Bes dibêjin 150 salî ye. Her tim dibêjin Cemîl Paşa ava kiriye. Halbûkî Cemîl Paşa li wê dekê hatiye dinyayê. Hakikaten va qasa Atatürk jî qasa mala Paşa ye. Cemîl Paşa zan. Na. Ew çîrok e yan? Çawa? Hatiye, hatiye, hatiye mala. Yanî hatiye çi? Qasra Atatürkî niha jê re dibên ya qasra Atatürk? Erdebîl, Koşka Erdebîlê. Na, ez bawerim na. Ferda xanim baştir zane. Pir piçûk e. Lê. Yani dibên dest danîne ser Na, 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 çi pir piçûk. Na, ewilê hatiye malê me. Tamam û dengê baş tên û çi dibêjin keça wan çawa ye, jinê wan xweş e na. Yanî vekirî vekirî Kalê min gotiye ew pîç li van dere çi dike? Yekser ji wir derxînin ew çax ew cî dîtine û lişandine wê dekê. Yanî mesele ew e, heqîqetê wî ew e. Yanî ew ku ye Qesr jî ew mala Cemîl Paşa nebî dest qesra Atatürk. Wilo dibêjin bes û ji bo xelk ew texmîn dikim ew ê weqfê ye. Ew weqfê. Bes berê weqif gelek qesrê wan hebû. Bes dawiyê dana weqif weq bûye nizam yanî ez malûmatê min ser dibêjin. Bes çiqas rast ez nizanim. Muhim min xwest li vir bêjim ku meseleta Kurd û bajêrvanî tenê ne arîstokratî an jî ne malbatî lê Kurd û bajêrvanî gava Kurd êdî ji carekî dî rûnin deynin ber xwe behsa çanda xwe bikin wê çawa viyanekê baştir bibînin. Yanî bi raya min malbata Cemîl Paşa yek ji wa ye ku weke teşhîr teşhîra wê bête kirin ku aliyên bajêrvaniyê de yanî gava me digot em ê model yanî modelek bajêrvaniyê Kurdek gava me digot em ê muzeyê deynin em ê tiştên kurdewarî em ê tê de deynin xweyayiyên bajêr gava me bi we re hevpeyvîn çêdikir an jî me behs dikir ev digotin. Digotin ma kurdê bajêrî ji xwe tine bûn. Gundî hebûn ew jî dihatin gund dihatin heta pênce sibê nebû serê xwe jî neşûştana li hemama we dezenfekte jî nekirana nedixistana bajêr de. Yanî esnafê bajêr jî ji wa hînî kurdî bibûn. Kurdiş jî tine bû, kurdî jî tine bû ji xwe. Yanî ev digotin. Lê ji bîr dikirin ku malbatekî wek malbata Cemîl Paşa wa kurd bûn, xweyê qesr û qonaxa bûn û dengbêjê wa hebûn. Nav malbatê bi kurdî diaxivîn, nav malbatê bi kurdî diaxivîn, kurdewarî dijiyan. Lê ew mesela siyasetê ez naxwazim behsê bikim, ez deynim aliyekê. Hêla wê ya kulturê û çandê mixabin heta niha jî ne ji bo malbata we tenê lê belê malbata we wek modelekî nehatiye nivîsandin an jî nehatiye teşhîrkirin. Yanî nimûneyek pir balkêş e di Diyarbekir de. Ez dixwazim hinekî hûn jî behsê bikin. Mesela malbata Cemîl Paşa, Cemîl Paşa bi xwe neh jinê wî hebûne. Yanî her xanimek wî xaniyekî wî hebûye ku ana li taxê li taxê nav bajêr ew xanî hîna jî hûn jî zanin. Hûn çêtir ew xwe zanin behsê jî hûn bikin baştir dibe. Ev malê xwe ça bi kar tanî? Ew zarok ça bi hevûdî re dijiyan? Abdulhadê Arzuoğlu weke dengbêjekî dengbêjiyê çawa ji wa re dikir? Çîrokbêjên mala Cemîl Paşa kî bûn? Mesela ew stran û çîrokê dihatin gotin, ma di heman wextî de em dibînin ku parçeyekî gelekî giring e ji çanda kurdan jî yanî. Heta vêga çima hewqas ev hemû tişt Yanî erê ev aqûbet hemû bi serê malbatê de hatin, bêguman malbat berbelavî bû, gelek tişt serê we de hatin. Lê belê ma kurd jî tune bûn ku vê xwedî derketana, ev bikirana tişt yanî an jî. Gerek ji kurda bipirsî. Bes em Na ji wê jî dipirsim. Em çima? Çimkî serê me pir mezin bû, her roj em li teqa reqa bûn. Em nedixwestin serê kesek biêşînin. Yanî wexta em navekî bînin ya jî aîlekî bînin, ew xelk wê biêşin ya wê serê wan wê biêşe ya wê bistînin ya bibin hepsê ya wê surgun bikin. Ji bo wî ji çiqas ji destê me hat em nexwestin ser yanî em nav îstimal nakin em nav. Nav nabêjin. Belkî anha nû nû em karin bêjin. Çunkî ana hîn em rehettir in, hîn serbesttir in. Bes ew çax hedef bû yanî. Em mala Cemîl Paşa ser kî biaxive wê hedefekî mezin bûbûna. Ew jî heyf bû ji bo ew eyleye, ew ji bo ew kes. Bes wefa. Wek malbatê Cemîl Paşa de. Mesela mala Şêx Seîd Efendî heta va salê dawiyê ji Şêx Seîd Efendî re belkî ji tirsa re nedikarin bêjin kalê me ye. Heta de zulmeka mezin hebû. Ez behsa malbatê tenê nakim ama Ne malbat, yanî êkî wek çîrokvanê me. 24 saet li nav malê me ye. Yanî ez zanim Xaltîkê Gulê çîrokvanê min bû. Yanî êkî wek emrê min bû. Bes wexta ez dibêjim ew li malê me ye û piştî du roj diçûn wî digirtin nav mal çê ye û çi be ew çax behs û îstixbarat û zan çi pir muhim bû. Çi dikin na jê re dextê dikin ji me re ew bîne navê wî çi ye yanî Xebera bîne deng û behsê nava malê. wan bîne. Yanî aliyê behs jî wilo bû aliyê Tirkiye jî wilo ye. Yanî ji bo wî me çi qazî ji destê me dihat me xelk ji xwe dûr dide ji bo em zerar yanî zerar û tişt yanî bila ji bo tiştekî neyê serê wan. Bes ew karibûn ew ew hîna serbest in ew karin çêkin. Ji an û pê ve em jî karin bes gelekî me bîra jî kiriye. Ancak yekî wê bêje wê bê bîra me. Çunkî ew qas zeman û mekan û coğrafya hatiye guhartin em jî bîra dikin yanî bi heqîqet. Yanî mixabin ew jî ji xwe ber ber ve diçe yanî. Ancak bi malbatê re gava mirov diaxive mirova hîn dibe. Yanî ev jî ew kekî dî ye yanî ev jî ji bo me hemiya yanî ji bo weke Kurd ev kêmasiyeke bi rastî jî. Mesela tiştekî dî heye, mesela Qesra Mala Cemîl Paşa cîkî heye, verandê wî heye, pir balkonekî wî heye, şaneşînê wî heye, bes ji bo wexta jin hamîle dibe, ji bo neêşe, mesela li qesr heta li Elîzê mesela du heb tuwalet heye, li qesrê Mala Cemîl Paşa qatê tu duyan tuwalet heye, hemamê wî heye, cîya emekdara heye, ji bo dad ji bo êkî li zaroka dinêrîn ciyê wî heye. Wexta yekî hamîle dibe dibin tu tu zanî ciyê hamîle li çunkî ji mala Cem em nizanin ji mala Cemîl Paşa kî tê dibêje wela ez li vê di hatim dinyayê. Em dibêjin ma hew qas giş ew qas xanî hew qas cî heye hûn li wê dekê çima nehatin dinyayê kî bi pisik ji vî odê ez hatim dinyayê. Dawiyê me em elimîn em hîn bûn Ew wexta yekî hamîle dibe, dibin wê dekê çunkî gelek konfor, odekî taybetî ye, erê, odekî taybetî ye, tê de tê de hemamê wî heye, tê de ciyekî ji bo zarok heye, tê de yekî ji bo xizmetkar heye, tuwaletê wî nêz e, manzarê wî gelek xweş e, li çaneşînê wî li suqaxê ye, rûdinê li suqaxê kî tê diçe li wan dinêre, yanî zemanekî xweş derbas dike. Yani mesela ew jî kulturekî gelek giring e. Niha wênek derbas bû. Niha li Kurdistanê yan jî li Tirkiyê ew wêna jinan vê wekê tune ye. Erê gişî ciwan bû ji xwe. Gişî pir şîk bû. Û yadê ez dixwazim pirs pirsekî min tenê maye ji wî alî ve ew hîna jî ji bo min pirsa bi rastî. Cemîl Paşa bi xwe wextê zarok e jê û pê de wekî we jî ji me re behs kirî ji malbata Cemîl Paşa wan kes li Amedê xwe ya nake. Ew musîbeta bi serê malbatê ve tê. Çi musîbeteke ku yanî Cemîl Paşa û xwişka xwe bi tenê dimînin. Ji malbatê weke paşmayê wan Tenê navê wa di defterê dema Osmanî de wekî we behs kirî çend ciya de derbas dibe. Lê wek malbat namînin. Çi bi bê malbatê tê? Kolera ewilî dikujin. Sê çar car dikujin. Kî dikuje mesela? Yani mesela mesela Akkoyunlar mesela mesela eşîretekî dibêjin hûn çima dibêjin hûn Kurd in em Tirk in. Tênin şev û roj wan dikujin. Zayîden kolere tê, bi kolere jî dikujin. Ew her du wexta Cemîl Paşa zaroka bi xwişkê wî didin didin Cercîsa ay. Dibêjin ew malê wî ye, ew milkê wî ye, ew sendoqê wî ye, bira li vir bixwînin, êkî diçin dîsa Botan. Yanî êkî dûr, êkî derecê dudîya sisîya ji wan. Diçin gundê xwe, diçin Silopî, diçin Cezîre. Yanî her du tenê dimînin Her du tenê dimînin zarok li Amedê mala Cercîsa dihêle. Wasiyê wan kî ye te got? Wasî kî ye wasî? Cercîs. Cercîs Zade. Cercîs Zade be. Suryanî ne. Esas aşîret aşîreta Hîndoyî. Ê na. Na Ezîzan e. Ezîzan e. Ezîzan ama Ezîzan bêşik ji a Hîndoyî. Ê tam. Yani di kitaba Malmisanij de wer wer dinivisînê. Yani mesela Ebdurrahmanê Gundikî fir'ekî wan e. Em fir'ekî wan e. Mala Bedirxanî fir'ekî wan e. Ezîzan dibêjim belkî ew jî hindû ne nizanim yani. Ezîzan yani di pê re yî. Pê re yî. Esas hindû yî. Çimkî hindî hindû 1400 dema Akoyî ya. Belê. Konfederasyona Akoyî yani dibên Tirkman Tirkman ama yani nîvî Kurd û nîvî Tirkman bûn. Hindû Eşîra di konfederasyonê de herî sereke bû. Feqet kêmbûna wan di 1980 de.